Mêvandariya Doktor Yasirê Hesenî, mamosteyê zanîngehê û xwedî bawernameya doktorayê di zimanê Kurdî de li nivîsgeha Rûdawê ya Duhokê li gel me ye. Dema te xweş be, gelek spas ji bo amadebûna te. Bi xêr hatî. Ez ê ji vê pirsê dest pê bikim. Çanivîsa zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê piştî pêvajoya entegrasyonê û peymana di navbera HSD û hikûmeta Şamê de wê çawa be? Hûn çawa vê rewşê dinirxînin? Belê, gelek spas bo vê delîvê. Bi rastî heta mirov pitir di rewşa Rojavayê û li gel hikûmeta merkezî ya Sûriyê digehîtin. Dîtina min vêtin em piçekê dûrtir sehkeynê an wek bijim çavekê piçekê berfirehtir em lê binêrîn. Em heta pişên pitir tê bigehîn û şirove bikeyn û û sehkeynê ka paşeroja wê jî berevkî veçîtin. Dîtina min xala serekî vêtin em sehkeyne vê rewşê di hundirî serdestî û jêrdestî de. Yanî em ê di navbeyna du hêza de hêzek ya serdest e û hêzek jî ya jêrdest e. Ku ya hikûmeta Sûrî bi rastî ew e ew ya va ya bijîn ya deselatdar ya ya serdest û kurdê me yê yê rojavayê wekû jêrdest. Heger em di çarçovê vê wekî bijin di vê muadelê hevkêşê lê nenêrîn em xwe di şirovekirinê di xwe jî de bi dîtina me em gelek gelek tiştekê yê nagehîne yê yê serekî. Ya ez dibînim carê heger em di risteyekê de yanî kurd bikeyn hikûmeta Sûrî ya merkezî dixwazîtin ku xwendin xwendina zimanê kurdî bîtin lê kurdê me yê rojava hez ketin xwendina bi zimanê kurdî bît anku ne bi tenê tu zimanê kurdî bizanî an bixînî belkî tu tiştî dijî bi zimanê kurdî yanî bixînî û û û Yanî wel bigirî. Û eve eve xaleka geleka ya ya bingehîn e di vê rewşê de. Bes em çawa sehkeyîn em vê girê deyîn ser serdestî û jêrdestî. Daymen yê yê serdest bi zavê diketin jêrdestî ku kurdê me yê rojava ye bi hindê qayîl biketin ku li jêr navê hemerengî an hemecûriya ya zimanî yanî eker eker em bêjînê eker dîf mustalahê tiyûrê kolonyalîzmê û postkolonyalîzmê em behs bikeyn yanî ew ew pendê heske me razî ketin bi hemecûriya zimanî lê bi rastî kurd evê qebîl nakin ew dibêjin em ne hema ez jî heyim kurdî hey erebî hey siryanî hey an heta ermenî hey heta dumayekê belkî ez ê heyim û ez ji te cuda me yanî ez Cuda ez kesekê cuda me jî. Ê ne bes hema ez jî heyim tu jî hey, tenewu'nî ne bi tenê, li vê rê îxtîlaf e jî yanî cudabûn e jî. Vica ha yariya di navbeyna van her du xala de yanî ew me bi vê razî diket ku tu jî heyî ez jî heyim, em bijî nexêr dirist e ez jî heyim tu jî hey, bes ez ji te cuda me jî. Lê doktor em vê yekê jî ji bîr nekin li Rojavayê Kurdistanê ev 14 sal in Nifşek bi temamî bi latînî, bi kurdî dixwîne. Yanî gelek ji wan ev çend car in, çend sal in yanî dewreyên xwendekaran ji zangehên Rojavaya Kurdistanê têne yanî derçûnkirin, têne bi serkeftî xwendina xwe temam dikin. Yanî ev nifşa ji nû ve bi zimanekî din Dê çawa bibe? Yanî tu jî kesayetekî pisporî di warê ziman de. Belê belê eve nuke vê gavê nuke xala wekî dibêjin di careka dî bizavê diketin me bi zivrîn te xala ya destpêkê. Rast e berî rijêma eko bijîn berî desthilata nuke rijêma Esedî Yanî zimanê kurdî pitir hema zimanê malê bû rastî. Yanî ev desthilata nûke hayê bi hukmê ku me 14 sala an bijîn kurdan 14 sala bi xwe bi zimanê kurdî ya xwendî û ya yê qonaxê seretayî û yê amadeyî û heta yê zanîngehê jî derbas kirîn. Yanî em bi vî bi vê ewdî em ê çûyîn qonaxeke bijîn ew hesken me paşpaşkî bi zivirînin û û ev yariyeya berdewam e û bi rastî ev e ew xala wekî dibêjin Ev e tu bi gavê berebabekî nûkeyê derçûy, berebabekê derçûye bijî nifşek, cîlekê derçûy, hemî yê bi zimanê kurdî û yê sehtkenê ziman ne tenê wekû wekû alaveke bo gihandina peyamekê ne xêr ziman li vêrê nasname ye, hebûn e, bîrewerî ne, bîrdank e, yanî yanî hebûna mirovî keyfa min bi rastî tî gelek li wan wan sloganê dihî hatî ev ê Xwenîşandera dihî li Rojavayê kirîn ku gotî zimanê me hebûna me ye û bi rastî jî hosanê ye. Lê wekî min li destpêkê gotî ku ha ev e bo ya me xwendina xwendina bi zimanê kurdî bû ewan ewan hez kir ev yê mihawele dikin dikin hema xwendina zimanê kurdî ku tu hema bixînî wekî du dersa du saeteka bixînî ku ev e cuda ye û gelek şirovekar berî min jî ev sehbete kiriye ku ev e bo bi haletekê hosta dest detin ku haletekê ne li cihê kurda bi xwe çunkî kurdan bi xwe li cihê xwe Zimanê xwe yê bi kar îna wî xizmeta bo kirî û çap û weşan û televizyon û zanîngeh û heta dimayê. Te bi xwe jî behsa bûyera duh kir. Yanî bi rastî ziman ne tenê amûrekî ji bo gihandina nameyekê yan danûstandinê di navbera du kesan de ye. Yanî li vir tablo hene, navên em bêjin ciyên resmî hene, dikanên Li nava bazarê û ciyan hene. Yanî ziman li vir di hemû waran de cihê xwe digire. Li avahiya Dadê ya Hesekê tabloya bi kurdî hate rakirin ji aliyê xelkê Hesekê ve kurdên bên Hesekê. Ji ber ku şûna kurdî îngilîzî danîbûn. Yanî kesekî îngilîz ez bawer nakim li Sûriyê bijî yan kesekî li wê pêkhateyê li Sûriyê bijî ji bo ku pê tabloyeke wisa bixwîne. Car metirsiya vê bûyerê tu çawa dibînî? Bawer bike ev rîdana an ev bûyera duhî çêbûy ha ev e kurtiya niyetê desthelata hikûmeta merkezî ya Sûrî bo me belî dikin, diyar dikin û berçav dikin. Yanî dirust e belkî êk bêjitin ev e tinê Yanî tabloyek e an çend kelîmek in, çend peyvek in û çend pîtek in lê delaleta wê ya remzî û bo me wan niyetê di veşartiyê di hikûmeta merkezî ya Sûrî bo me diyar dikin ku yanî heker hindek cara xwe em bi gumanê dikevîn ku ev e qebûlkirina yê Kurd yê hey wekû hemecûrek an wekû bijin wekî tenewuek ku ew jî hey yê dijî hey ne nûke bo me diyar bîtin ku ew yê bizavê dikin yanî evê jî nehêlin û eve belkî pêngaveka bi ser ve sivik diyar biketin bes delaleta wê gelek delaleteka kûrtir e û bo me kurtiya çîrokê diyar dikin ku bi vê qebîl nakin û û tiştê ji wê remziyeta wê bo min pitir ya ew dî bû ku xwe li dadgehê yanî cihê edaletê ye ku ha li vê rê bo me diyar bîtin ku ev edaleta eva heyîya hikûmeta Sûrî li ber ku wek desthilatdareka bijin ya serdest ka di çawa bizavê û reftarê dixwe ketin li gel jêrdestekî. Bi rastî hindî givaştineka hey Yanî hikûmet ya bizavê diketin bi kar bînîtin û ev e eva û xweşbextane ev xwenîşandena ev xwenîşandanê dihî bi rastî yanî yanî pitir yê civakî bûn û vêtin yê civakî û yê siyasî bi hev re an bijîn li gelek yanî bandorekê givaştinekê li ser li ser desthilata Sûrî bikin û ne bi tenê li wê rê belkî yanî bizav bêne kirin li Li parçê dî yê Kurdistanê jî herêkê li dîv şiyanê dixwe, yanî em hemî palpiştiyê van bizava bikin ku ev ev delîva ya zêrîn ya ku bi Kurda hilketî di van 14 salê borî de çimkî bi rastî ew ne bes xizmet e bo wê rê bo hemî parçê dî yê Kurdistanê û bes yanî rê bide min bijim ku dihîl êketiya nivîserê Kurd jî li Dihokê ev babete hate hêlxistin ku em jî bi rastî yanî vêtin yanî Kurd li hemî parçeya Herîkî bi rêkekî bi awayekî bişên yanî evê evê givaştina ku li ser kurdan bo ladana zimanê kurdî nehêlin û û îzbat bikin ku zimanê kurdî zimanek e ne kêmtir e ji zimanê erebî wekî te kerem kirî ku xwe heta zanîngeha jî yê pê derbas bin. Belê, gelek spas Doktor Yasirê Hesenî, mamosteyê zanîngehê û xwediyê bawernameya doktorayê di zimanê kurdî de li Duhokê li gel me bû. Gelek spas ji bo amadebûna te.